Gelê temeşvanê me Êzdî Yek TV, ez îro dixwazim eyda we yê Xidir Nebî bimbarek û pîroz bikim. Were dixwazim cansaxiyê, xweşbextiyê. Wele çi nêt û meremê we hene bira vê salê de bêne qetandinê gelê Êzdiya. Were miletê xwe bîr nekin. Êzdîtiya xwe timê ser serê xwe re bigirin. Gelê hunermendê me Êzdiya, dengbêjê me eyan. Nav stranê xwe de tim xwey kin navê Êzdî, navê Êzdî bîr nekin. Gelê hunermendê me Êzdiya, dengbêjê me eyan. Ez diwekilînim. Werin em Êzdîtiya xwe bîr nekin. Êzdîtiya xwe tim qewîn xwey kin. Çimek welatê me destê me de nîne, lê gele tişt hunerê ve girêdayî ye. Dîsa diwekilînim. Eyda we ye Xeter me mubarek û pîroz dikim. We re can saxî û xweşbextiyê dixwazim. Tevî we bû Hamîd Tamam. Miletê me.